Rawişkarê ragihandinê yêberê çekdarên YPG li Efrînê nerîna xwe derbarê axaftina emîndarê giştî yê Hizbullahya Şîî Hesan Nasrallah derbarê dijmantiya Amerîka ji Kurdan re daxuya kirin. Di hevdîtinekê de bi malpera Elmenar ya ser Hizbullahya Şîî re Rêzan Hido rawişkarê ragihandinê yêberê çekdarên YPG li Efrînê li ser axaftina emîndarê giştî yê Hizbullah rawastiya û şîrove kir û got ku wan ji bilî rastiyê di gotinên Hesan Nasrallah de nedîtine û ew yek dijminê wî berê heval û dostan de ew yek dîtine. Derbarê ragihandina Nasrallah li ser banga wî ji Kurdan re ji bo danûstandinan bi rejîma Esed re bikin, her wiha dibe ku Washington di bazarekî de wan bifrûşe û piştevaniya xwe bi Amerîka negirin. Hido ew daxuyanî bi şîret binav kir û nerîna xwe derbarê dijmantiya Amerîka bi Kurdan re piştrast kir û got eger Amerîka dost e û ne hevalbend e bi dagirkariya Efrînê re bila daxuyaniyekê li ser wê yekê derxîne û tê de dagirkariya Efrînê red bike. Li ser Idlibê navborî amaje pêkir ku tiştê Amerîka pê rabûye da ku operasyonên çekdarên rejîmê û hevkarên wan li ser Idlibê rawastîne. Di dawiya axaftina xwe de Rêzan Hido hêvî ji kesên biryar bi dest wan da kir ku guh bidin şîreta Nasrallahê Şîî da ku bibe sedem ji bo rêzgarkirina Efrînê. Rêzan Hido beriya niha jî derbarê şer û pevçûnên dawiyê yên li Qamişlo ragihandibû ku Amerîka dixwaze fitneyeke navbera YPG û rejîma Esedê durust bike û niha jî bang dike ku bi şîreta Nasrallah ya navdar bi dijminê Kurdan re bike da ku Efrînê rêzgar bikin.